Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêratin ser çavaratin ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana kerem kin ê ku pirsê wan hebin bila kerem kin pirsê xwe bila bikin. Erê. Seyda çavê rehet e. Baş im can sabê. Pişt razî bûn çawan baş û rehet im inşallah. Rehmel dê bavê te be Xwedê ji te razî be. Seydî ta, Seyda tam yetkiyê bid min ji bo xatirê yê giçî kir ez wan bavêjim. Min daye min daye te. Ana tam tu moderatorî. Hadîse mêzekim. Ana rê tam Tamama. Karê mêvana hildê, karê wa bidê dengê wa qutkê. Belê kerem kin yê ku pirsê wan hebin bila fermo. Ka tu çi dikê? Ramazan baş e, tu rehet inşallah. Dê bavê te be Xwedê ji te razî bira tu sax be. Xwedê xêra te qebûl bike. Ez ê dakem jin zel te guhdarî bikim li wir. Ser çavê min ehlen we sehlen. Selam aleyküm. Xebata xweş. Baş ne sabi Xwedê ji te bin baş rehet bin. Çavê başî Seyda. Baş Xwedê ji te razî be elhamdulillah. Ji gundê Dêriş ser çavê min. El Dêrişê em silav te dikin niha em li gund in. Em te temaşe dikin giş. Hûn giş silavê xwe li te dikin. Em jî silava li civatê li hemû dikin û temaşevanê me tev de wan li me temaşe dikin. Em selamên we Ser serê me, ser çavê min. Allah xêra wan qebûl bike. Sabî her spas dikim. Pirsê we hebin fermo. Bila heval bêj neyzê bêjim. Seyda merhaba Seyda. Merhaba ser çavanê we selam. Kerem Baş inşallah. Baş Xwedê ji razî Ana Seyda zêr bi deyn dibe. Zêr bi deyn çawa yanî? Ya tu zêrcî. Min hatiye zêr ji te sandiye û te kiriye pere û pere olaraq min te gotiye 20 ro paşê perê min bide. Ez bazinekî didime te. Ez zêrker im. He. Ez bazinekî sih gram didime te. He. Perê wî çiqasa bazinekî ma ez ê 100 milyar dikê. Tamam. Mînak. 100 milyarî ez niha ji te naxwazim piştî meheke din 100 milyarên bide min. He. Wilo. Erê lê wilo mesela ez hatime bot çê dibe. Ev zêrkerê ku halo bike camêriyê dike yani tu zêrker halo nakin. Yani zêrker niha zêr bidê ta bi 100 milyarî bê heyra perekê min hema 20 roj şûnde bide min yani weke ku 100 milyarî bi deyn dê ta yani her zêrker vê camêriyê nakin yê ku vê bike baş a manevî ava. Seydakî go ne Seydakî go ne ne dirust e. Go go ne ne dirust e go. Go çunkî zêr dileyîze hem dikeve hem radibe ne dirust e. Ha ya ha ne dirust e çima ne dirust e? Ê mala Wan te hem be. zêrê ku bazinek min da te bi 100 milyarî. E. 100 milyarê min te ye. Ha ji te re viya ka perê min tu dibê pere nîne. E. Bi çiqasî bi 100 milyarî 100 milyarê min min nivîsan li te ya heta saleke din 100 milyarê bide min. Ah, Bi deyn bide aynî min. aynî sî min go îca go ne dirust e. Go Ne go ne dirust e. dibê zê zêr dileyîze radibe rûdinê ne dirust e. Ya qîma bila bileyzê. Xwazê bila kêm jî bê xwazê bila zêde jî bê. Qîma xwe yî pê tê. Nadê tu bêhana pere min re nînin. Çê dibe û xilas dûvdirêj neka. Ê mala te ava. Çê dibe. Menê. Ya we jî ser çavan. Kerem kam. Dêrişî. İja selam merhaba ji te re. Merhaba ser Ya ê me jî yek heye ê min jî nik pere ji min lazim bûn. Min got tê hewqa pere bidî min, got min hê tê bi 25 milyara faîzan bidî min. Gelo heram e ne heram e ji min re? Ya ne Ana ez ya harama. Pere bidê bi te bi deyn bê piştre mesela 100 milyar bi deyn da te. Bê piştre tê 120 li min vegerênî. Ev kêr naye zêdeyî Ewlo milyonkekê jî zêde ji te bistênê û tu bidiyê da tu qebûl bikê tu jî gunehkar dibî ew jî gunehkar dibî. Ha Seyda. Çiya? Seyda. Ho ho. Çawa dikilaw? Ya ka nahêlem xeber din. Ha têj nabe bisek bisek. Bilal, hûn çi dikin hûn baş in? Durum Ma naştexin. Baş baş tu çawa law? Em hêlay. Hûn ji ku derê ne? Em em ji Qiziltepe ne. Paş kopriyê paş kopriyê. Qiziltepe xalê E baş e ser. Yani te nêşî. Baş te pêk ko cevap bid bela. Bro şîrê gune şîrê jina xwe xwe gune. Werhasil Seyda ê me bi vî şeklî bû. Min got wek hayê tê mîktarek pere bidî min got her me her me tê 25 milyara feyzan bidî min. Ja ji min re guneyê ne guneyê. Qebûl neke tu qebûl bike tu jî dibe şirîkê wî gunhî. Yanî ji min re guneyê ne wilo e Ji rakmê. te re jî guneh û ji wî re jî guneh. Ê got mesela. Tiştekî got bû heram yanî tiştekî ku Allah Teala yasax kir Kesê ku bi wê yasaqê re eleqe û têkiliya wî hebe hemû gunehkar dibin. Mesela faîz me got heram a. Yasaq a. Ê naxwe ê ku faîzê bidê, ê ku bistênê, ê ku bixwe, ê ku binivîsînê, ê ku şahidîtiya wê bike, ê ku nivîskariya wê bike, ê ku nobeta wê bigire, ew dewleta ku izn û ruxsetê destûrê didê, ew midûrê di wê banqê de, ew xebatkarê di wê banqê de, ew çayciyê di wê banqê de, ew ê ku wê dê paqij dikin, wa masa Lev diedilênin, wa qilîma lev diedilênê, wan hasilê got wî îşê faîzê de xebitî bê hemû jî şirîkê wî gunihî ne. Mesela eraq, vexwana eraqê me got heram a. Yê got eraqê bikirê, yê got bifiroşê, yê got reklam bikê, yê got neqliyat bikê, yê got teliya wî tê de hebê. Dewleta ku wê wê eraqê ruxsetê didê fabrîqê, fabrîqa wê çêdikê, fabrîqa wê difiroşê, îmze dikê. Evane hemû şirîkê wî eraqê ne, laneta Allah Teala li wa ye. Ê wela Seyda merev te îca najê merev mecbûr dibe te dî ew jî zanê merev mecbûr dibe îmkana merev tune dibe wele hewqas feyza min. Na na meze mecbûrî çi ya? Mecbûrî ev a însanekî ku wê fayzê nestênê wê bimrê. Yanî mesela tu nexweş î divê ku tu tedawî bibî bi emeliyat wê pere nîne. 20 milyar heqê emeliyata te ya. Tu kes perê te nînin û kesek bi xêra xwe bi deyn jî nadê te. Tu kes wê cameriyê nakê bi deyn nadê te. Yek heye dibê wela zê bi deyn dime te lê faîz. Ê got wê emeliyatê nebê jî tê bimrê. Yani tu qet'î zanî ku heyata te yê kevê tehlûkê de. Îdî hingî te herê te herê ji wî însanî deynekî bistênê bi faîz ji te re guneh nîne lê ji wî re guneh heye. Ev mecbûriyet ev a. Got bikeve tehlûkê de. Lê wela xaniyê min nîne, ereba min nîne. Filan ez ê dikanekê vekim, ez ê bizewicim ji xwe re, ez ê pera kredî bi deyn bistênim bi faîz. Ev ya ne mecbûriyet e, ev heram e. Bimêne bê xanî jî û neçe faîzê nestêne. Malî ava gelek spas dikim. Ji bo gotinê te jî. Çavê min ane û sana. Ez dayim jê re zaman fazla ez. Gunde dêrîş xweş em hatine dêrîş. Tatî dêrîş. Ez hatime dêrîş. Mela ma Tatî ba Mela Mahmud. Na ez zû de ye tiştek was ez bêjim 15 sal berê ez hatima. Tam. Wê hingê kişa Mela Nava bû Mela Mahmud. Nayê bîra min hingê kî bû Xwedê min naj bîr kir. E. Nayê bîra min. Dêrîş. Nava dêrîşê ew zîndan hebûn zîndan. Er hîn jî hene rast e. A ew zîndan û niha jî zîndan hene. Zîndan hemû jî cihê ku mezlûm tê de îşkencê dibînin. Bê sûc û sebeb ewan serok û mezinê wê herêmê zemanê ke me bê axa bûn, beg bûn. Niha êdî bûne dewlet û partî. Evane her tim bê sûc û sebeb însanê bin destê xwe de wan dikine hebs û zîndana de qanûn û nîzam ne dijî qanûnê Allah Teala derdixin li xwesteka dilê xwe qanûnekê nîzamekê derdixin ê ku biya wa qanûna nekê wa dikine hebs û zîndana de heta wa dikujin wa ceza dikin. Ya qanûna ku tu derxê dijî qanûna Allah Teala ya. Tişta ku te jê re gotibê reş, ma mecbûr e hemû însan jê re bê reş? Tişta ku te jê re gotibê spî û ne spî ya, ma divê ku hemû însan jê re bê spî? Vê na wela min ji filan tiştî re gotiye reş, tu jî tu mecbûrî bê reş. Û ew tiştê ku wî taxûtî, wî zalimî gotiye reş, ne reş a, îslamê gotiye bi spî ya. Tişta ku gotibê spî, tu bê reş, te ceza dikê. Tişta ku Allah Teala gotibê qenc a me bê qenc e, tiştê ku gotibê pîs a me bê pîs e, tişta ku gobê reş e reş e, tiştê ku gobê spî ye spî ye. A êdî ji berê de jî û niha jî hinek zalim hebûn, zalim hene, qanûn û nîzamê dijî qanûnê Allah Teala derdixin, yê ku biya wa qanûnan nekê, wan ceza dikin, hebs û zîndan dikin, wan dikujin bê sûc û sebeb. Erê. Welleh hîn jî heye yanî li Dêrîşê gundê wê hîn jî evan tişta çêbûne hîn jî hene. Mezina Dema ku îslam ne hakim bê. Îro mesela ez ji vê taseyê re dibêjim zêr. Ne zêra dibêjim zêr. Keyfa min jê re hat min got ev zêra. Ez serokê ez sultanek im min got ev zêra. Yekê derkevê bi heyna ne zêra hesina. Ez ê bê te çima wilo gotiya? Te çima jê re negotiye zêr? Te heqaret dil min dikê dil ber min re dibê ez ê wî kime zîndanê de. Sibayî yekî din wê were, yekî din wê derkeve, wê ji vê re bê ev zîv e. Wê bê ev zîv e. Keyfa wî hat got zîv e, wê bê ev zîv e. Û ne zîv e jî. Hesin e. Ê milet rabû got heyra ev ne zîv e, ev ya hesin e. Wa te çima negotiye zîv, ez ê te kima hepsê de. Mesela her dua jî zulm kir. Heyra heqê vê ne zêr e û ne zîv e jî. Ev ne zêr e jî ne zîv e jî. Ev ya tasika hesin ya. Tasika hesin ya. Ê lê wadê ku qanûna Allah Teala hakim bê, bê çi çi ya wê wê bêjê. Îslam welê wê bê heyra ev ya hesin e. Ne zêr e jî ne zîv e jî wê ji qîmetê wê zêdetir jî neke nebê wele zêr e û zîv e û ji qîmetê wê kêmtir neke nebê wele naylon ke, kaxez ke. Heyra ne naylon e. Tu bê naylon e jî te tade lê kir. Te heqê wê xwar û tu bê zêr û zîv e jî dîsa te tade lê kir. Îslam gava hat tişta got çi bê? Îslam Allah Teala qanûna wî ya tişta got reş bê dibê reş e tiştê got spî bê spî be her tiştî heqê wî pîvana wî di diyê de. Ê kesê ku li ber vê pîvanê rabê ha ew tenê sûcdar e, gunehkar e, lêdî mesela Iraqê vexwê cezayê wî heye. Zinayê bikê cezayê wî heye. Yek yekî yek yekî bikujê cezayê wê heye. Ê niha di dewletê dinyayê de jî ji xwe Iraq û zina serbest e cezayê wan nîne. Kuştin cezayê wê heye. Yanî ana di hemû dewletê qanûnê beşerî de yek yekî bikujê ceza heye. Lê belê cezayê ku ev dewlet û qanûn û nîzamê beşerî, ev partiyê layîq û demokratê taxûtî ku ceza didin, çi cezayî didin? Divê tu yekî bikuje em ê te kine hepsê de. Ha ku aqrebayê wa xwediyê wa kuştinê bike, nasê wa kuştinê bikin ceza ji wî re nîne. Yekî xerîban, feqîrokekî bêkes, ti zilamê wî di dewletê de nebin. Ku ew kuştinê bike yê wî ceza bikin. Lê yekî dinê xuyayî bê, zengîn bê, zilamê dewletê hevalî wî hebin, ji xwe rojekê jî di hepsê de nenamîne. Meda viya zulm e. Îslam dibêje Tu diziyê bike ez ê destê te jê kim. Ê de êdî di qanûnê beşerî de jî dizî yasax e dibê diziyê neka. Lê kî diziyê neke? Mesela tu gundî, tu yekî gundî, tu empûla xwe, ceyrana xwe malê tu qaçax bike ceza li te dibirin. Lê wan şirket û fabrîqatorê zengînê mezinê hevalê dewletê bi trilyona qetrilyona vergî deynê wan heye û ceyranê didizin di fabrîqeyê xwe de. Ceza ji wan re nîne. Tu diz tu yekî gundî şivanekî gavanekî bêkeseka tiştekî bidizê yê wî ceza kin. Lê van zilamê ku memûr in, qaymeqam in, walî ne, zilamê dewletê ne, mutehîd in, beqan in, milet wekîlî ne, avana qetrilyona diziya malê xezînê dikin ji wan re ceza nîne. Lê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê çi? Di şerîeta Îslamê de, şerîeta ku Muhammed aleyhîsselatu weselam ji cem Allah Teala ji me re anî, got Fatîma keça Muhammed jî dizî kirban im nê destê wê jê kim. Ferq nîna ha yekî gundî ha yekî serokê zarwê serokê dewletê. Di qanûna Allah Teala edalet a. A bi vî miqamî. Êdî heta İslam nebê hakim ev zulm ser serê me ranabê. Wê hertim zulm hebe. A mesela ji gundê Dêriş bû ser sebeb Allah Teala wilo anî. Selamu aleykum Seyda. Heme ji Dêriş û ji wa zîndanê Dêriş em mesela vebû. Bû ser sebeb. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hûn çawan baş inşallah. Baş Xwedê ji razî be rehma Xwedê lê be. Ez bajarê Mêrdîn te godarî dikim te seyr dikim. Wey ser çavê min nava Mêrdînê bi xwe yan derdorê wê? Na wele Qiziltepe, Qosar. Lê ser çavê min Qiziltepe naxwe bê Qiziltepe. Erê Çavê min. wele. Seyda ez sewalekê bikim. Ev camêrek ez nas dikim pir zengîn e heram û helal jev der yanî dernax zaneyî jî pir zaneyî jî û malî wî pir bi heramî ye bi çawa wî bijî malê xwe pir kiriye. Îja viya çû hecê tobe kir hat dîsa malê wî heye. Îja ew malê ku çû tobe kir û pêv ew mal ji lê helal dibe ya heram dibe. Ya Xwedê Teala cêr kir yan cêr nehêle. Ana insanekî ku malê xelkê bi hîla, bi faîzê, bi qumarê, bi diziyê, bi rêka heramî malê xelkê ji wan standibê, şertê tobekirina wê divê ku tu poşiman bê bê min xweziya nekiribana û şertê dinê divê ku tu wî malê wan li wan vegerênî. Min bi faîzê mal ji te standibê divê ku ez wî malî li te vegerênim. Min bi qumarê mal ji te standibê malê te Perê te ji te standibê ku ez wî malî li te vegerim. Bi diziyê, bi hîla birde wê da min perê te ji te standibin mal û milkê te heq û hiqûqekî te li cem min hebê divê ku ez li te vegerênim. Aha. Divê ku ez li te vegerênim. Naxwe hema wilo tobekirina ez poşman im tenê û ez wî malê te li cem xwe bihêlim bi vê tenê ne kafî ye bes nîne. Ê wele xoce viya wir dike jêr diserife. Jêr dibê dibêm tobe kirî ew ma ma ji mir. De tewbekirin ev e, divê ku wî malê xelkê li cem mabin, divê ku wî malî bidê wan. Wî malî li wan nevegerênê çê nabê. Wala niza seyda wala wê tê hesabî wî Xwedê wa cil serife maşallah. Allah Teala me jî wî jî me tev de hidayet bike û me ji malê haram me muhafaza bike inşallah. Peki seyda dinya dinê ew ê jêr biserife neserife. Na wala heqê kesî ji kesî re namênê. Allah Teala heqê ti kesî Ji tu kesî re nahêlê. Dibêm tobe kirî divê temam be. Zulm û tehde û îftîra û bêbextî lê kiribê. Mesela muzlum te kiriye, îftîra te kiriye, bêbextî te kiriye. Esselamu aleykum ve rahmetullahi berekat. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Allah Teala wê roja Seyda Seyda ez erebê tacom ez ê pirsekê kim. Niha serûçav neyşin rehma Xwedê li dê bavê te te we behsa diziyê kir we go go te go Resûlî Ekrem sallallahu aleyhi ve selam gotiye go keça min diziyê bike ez ê destê wê jê kim. Halîla ew heqa. Lê belê Seyda wexta go diziya go ji bêçareyî bê ji birçîbûn bê û destê wê wê Bele bele. Ez vê dibêjim ne goyanî ji xwe re kiribê Tamam. meslek. Ana goma go rast e xebera te baş e tanî bîra me. Te dî dem neketine berfirehîya wê mijara diziyê de. Yani şertê ez dixwazim ez ez dixwazim tu wê bêjê ez dixwazim tu wê bêjê û bi xatirê we ez erebê tacom biyam dûre bi xatirê. Mala tava baş e tanî bîra me. Yani ana goma got İslamê de cezayê diziyê destjêkirina Şertê wê hene yani îdem neketine ber fereyê de dersa me ji bo ku mijara me nebû wilo kina mesele derbas bûn baş e textor Sîpan Kendal anî bîra me însanekî feqîr e ji nêza wê bimrê li ber birçîbûnê ye nego yanî ez feqîr im naxwe feqîr e naşixulê îş nake kar nake tiştekî nake ez ê naxwe çim diziyê îdara xwe kim wilo na yanî ketiye mecbûriyetê de wê bimrê xwarin nîne kes qetek nan zerik av nadiyê de û dixwazê jî û nedaye. Xwestiye, ez têm ber deriyê te bi heyrazî birçî me ka nanekî bide min, xwarinekê bide min tu nadê min. Ez çime ber deriyê dî jî heyrazî birçî me ka xwarinekê bide min nadê. Û tu çare min nîne. Û ji xwe belkî firseta hengî ez jî wilo birçî me nikarim werim ber deriyê te ji te jî bixwazim. Ê li wê dê kete ber yanî dizî bikeve ber destê min ez bidizim qederê ku ez birçîbûna xwe ji derbas bikim. Ez bi wî miqdarî ez bidizim, piştî got tu nadê, ez ê bidizim, ez karim ji te bidizim jî, hingî ne heram e. Weke aneyekî goyî birçî bê, goştê mirarbûyî heywana mirî jî yan goştê berre jî li wê dê hebê û wekî dî xwarin tune wê ji nêza bimirê, qetikê du qetika ji wî goştî bixwê, deqena ji nêza nemirê ka heta saetek du saetî dî belkî xwarin dest bikevê, ew hingî di mecbûriyetê de ew tiştê heram karê bike. Eydî di mesela dizê de jî dest jê nake. Lê wadê go dizî ji xwe re kiriye îş û sinet ji bitrî diziyê dike ew destê wî yê werê jê kirin. Û hê jî hinek şertê wê hene niha nayêne bîra min. Belê. Ê ka niha evan qanûnê beşerî yê ku qanûn û nîzama li ser serê însana derdixin. Qanûnê ku ew çêdikin ti carî di elihiyê wan de nayê bi stwê wa yaqa wan nagirê. Bi bastika wan nagirê. Yê ku qanûna çêdike ti carî qanûnê wî bi wî ve nadin. Qanûnê wî îlleh ji miletê belengaz re bi wî ve didê. Ya ew qanûna ku te derxistî ji xwe ne qanûneke dijî Îslamê ye. Yani ji xwe qanûneke dijî Îslamê ne qanûneke edaletê ye. Qanûna dijî Îslamê. Ya ew qanûna ku te çêkirî bila cana te ve jî bidê. Ê te tu diziyê dikî, hevalbendê te diziyê dikin. Tiştek bo nîna. Lê rebenê gundî diziyê dike. Qirka wî digirê. Ez ê serpêhatiya xwe û ez wadê ku zamanê ez qedrolî bûm. Ez memûrê dewletê bûm. Elhamdulillah ku Allah Teala ez ji wê memûrtiya dewleta layîq û demokrata taxût ez xilas kirim. Ji ber ku min tiştê rastî digotin. Êdî qereqolê bakire min îfada min stand. Ma zaf nîqaş û yanî nîqaşeke dûrdirêj qederê du saeta me nîqaş kir di qereqolê de bûyî xwe. Wayê qereqolê de ê ku îfada min distandin mijarê mijar divekir mijarê mijar divekir ya got hema tê behsa heq û hiqûq û edaletê bike min got erê ê got dena xwazê pirsekê ji te kim. Got te ji gundiyê xwe re te behsa cêrana qaçax kiriye an na? Te gotiye cêrana xwe qaçax nekin. Min got na min behs nekiriye û ez behs nakim jî. Got çima tu behs nakî? Çawa tu behs nakî? Ê ev jî heq û hiqûq e. Heqê xelkê ye. Min got ez ê çilo behs kim? Min got mesela Kerbelayê we bîstiye. Got miletê wê derê Nebiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam Hazretî Husên şehîd kirin. Li wê derê hinek zalima wî kuşt û miletê wê derê dengê xwe nekir. Tey zemanek derbas bû ji Kerbelayê hinek kes hatine hecê. Di zemanê Xelîfe Umer de bû baş nayê bîra min. Na, zemanê Sultanê na baş nayê bîra min ew ne zemanê Hezretî Umer di wa de bû. Piştî zemanê Hezretî Elî wa. Êdî di hecê de divê go xwîn nêçîr newne kuştin. Yanî tu kêzikê jî, kevokekê jî, kîbroşekê jî tu nikarî bikujî di kêlîka îhramê hecê de. Êdî wê salê hengî kuleh kêç, na na kêç, kêç zehf bûn. Êdî hatin pirsîn ku ma miho kêça bikujê xwîna wa Biherkênê ma heram e ne heram e. Êdî wî sultanî ji wan re got goya xwîna xwîna pêxember neviyê pêxember li cem we hate rijandin hûn behsa xwîna wî nakin hûn behsa xwîna kêçê hûn dikin. Min got eynî mesela te jî weke mesela we ya Kerbelayê ya. Min got ana zilamê gire girê dewletê ew zengînê hevalbendê wa ew patron û fabrîqatorê hevalê wan a bi qetrilyona Ceyranê qaçax dikin, vêrgiya xwe nadin, vêrgiyê xwe wa dine efûkirin. Fabrîqeka wa tenê min got ceyrana wa rojê bi qasî ceyrana Diyarbekirê û Batmanê û Mêrdînê tevî min got ceyranê dixwe. Evane hemû têne efûkirin, wê qaçaxiyê dikin. Îhalekê derdixin trilyonek lê herê sed trilyonî ser fatûrê dine nîşandan. Min got kengî we behsa wê kir? Min got ez jî ez ê behsa empûla gundiyê xwe kim, ez ê ji gundiya re vê gelî gundiya vê empûla xwe qaçax nekin. Min got hûn li wê napirsin, hûn pirsa empûleke gundiya dikin. Aîdî ev ê jî eynî mijar e, eynî mesele ye. Diziya ku. Her tim derdixin qanûn û nîzamê ku wan e, bi wa ve nadê, bi kê ve dê, bi rebena ve dê. Bi rebena ve dê. Lê qanûna Îslamê bi hemû kesî ve dê. Tu jî diziyê bikê destê tê jê bê. Keça pêxember jî aleyhi selatu weselam diziyê bikê destê wê were jêkirin û xilas. Erê. Ev çû. Ka gelê moderatora ma hûn çi dikin? Ramazan ê tu moderatorî mêvana bêne. Tu karê mêvana bênê. Ez nikarim bînim kî. Lê tu karê ya. Tu nizanê ka lê Na na tu tam na tu tam yetkî nedayî min. Lê lo. Awa adim dibê min bistîne adem. Min kir nekir adim nehat. Vay he he ava eyar. Seyde tu çanî tu baş î. Eyar vekir ya. Tu nizanî tu jê fêm nakî. Tam min yetkî daye te. Qıcı yew min jî çêke. Lê xebit lê bixebite lê bixebite. Yew min jî çêke ma. Heydê mêvana bênin. Seyde kıcı min jî çêke. Ez ê çêkim bêna fa. Ez ez pê ser navê wan dikim dibê sesize al kopyala. Mirov mêzeka ê go mêvantî xwestina. Seyde tu çima kefê raş nayê xwe. Selamu aleyküm Seyda. Kefê raş bixe seyda kef. Kefê raş bixe seyda. Êvar Kerem ka weyşî. To çavan wisanin. Çawa Seyda başî? Baş in cana Sami baş min. Nasıl şu Ka kerem ka kê pirsa xwe kê. Weysî ewil tu ka kerem ka pirsê tabin. Seyda zarokekî min em ê bêjin di pîrekê min hene. Zarokekî min destmêja wî û baldiza min î ya kevn ji hevdî dişkê naşkê. Belê. Yanî xweha jinbava xwe. Heh, heh. Min tam neda fahm ew kirin te fahm kir Seyda. Seyda ez ez bera berê jî Xweha jinbava wî ne xaltîka wî ye. Erê. Tamam. Xweha jin mesela jinbava wî lê heram e. Bi jinbava xwe re kurekî te bi jinbava xwe re nîkaha we heram e destmêja we jem naşkê. Lê xweha jinbava wî jê re ne heram e destmêja we jem dişkê. Nikah lê dikeve Seyda. Ha lê dikeve. Pekî ji xeswa me. Qîzek ji xwe re mesela du xwe hene. Xwe hekê tu ji xwe re tênê xweha wê jî tu ji kurê xwe re tênê çê dibe. Ji xeswa min. Ha ji xeswa te jî destmêj dişkê. Xeswa te yanî go yanî diya jin bava wî. Diya jin bava wî lê ne heram e. Erê diya jin bavayî. Ha. Hemaliya Basî. Saf suresi 10, 11, 12, 13 ayeti. Ama mesela divê ku te edaletê navbera pîrekê xwe de bikê. Ê ku du pîrekê wan hene, sê pîrekê wan hene, bila ji Allah Teala bitirsin, ferq û meylê nêxin navbera wan de, edaletê di navbera wan de bikin, wa weke hev bigirin. Rojekê li mala vê ya, rojekê li mala ya dîtir. Wek hev, 24 saet li vê malê, 24 saet li vê malê. Yan heftîkê li vê malê, heftiyekê li vê malê. Ya du roj li vê malê, du roj li mala ya dinê. Divê ku wa weke hevdû bigire. Çi cil ji vê re kirîn, eynî cil ji ya dî re jî bikirê. Çi xwarin anî mala wê, eynî xwarinê bênî mala ya dinê jî. Çû seferekê, çû rêkê. Ne ku her tim yekê bi xwe re bibe. Bila qur'e bike, qur'e li kê derket bila wê bi xwe re derxê sefer. Yani ferq û meylê navbera wa de bike gunehekî mezin e. Ha di nava xwe de êdî pirtir ji kê hez dike ew êdî tiştê di nava wî de ne di kontrolê de ye. Pirtir dilê wê bi vêya vêya bila dernexê derva. Ne ku yani êdî bêtir ji wê hez dike her tim li mala wê bê bila wilo neke. Ev bêtir ji wê hez dike wê bi xwe re bigerênê tişta ji wê re bikirê ji ya dî re nekirê bila wilo neke. Ferq û meylê navbera wa de neke. Ya zahirî. Zahir bila ferq û meylê nêxê navbera wa de lê di nava xwe de ew qeweta wî pê nakeve ku bê weke hev ez ê ji wan wek hev hez kim. Hezkirin ne tiştekî di dil bin destê min û kontrola min de ye. Divê ku pirtir tu ji biya hez bike tu ji yê hez neke. Ev çû. Kurdê Rasan, fermo. Mala silav û rêz tu çi? Bi çavan wisa ne. Mala te kira behsê edaletê do em nizam tasega tasege bixin laylon jî yan tasege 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 zêr bît nizam çi heqê wê û nizam behsê heq te kir te îslamê de. Erê mala tu dikarî li vê derê faydekî îslamê ji me re bêjî. Em hêvî dikin. Faydeke îslamê ez bêjim. Belê kerem ke. Tamam baş e baş e baş e baş e. Al min guhdarî bike ez ê bêjim. Mudaxele neke iştexaliya min nebira ez ê bêjim. Durust e tamam ez iştexaliya te nebirim. Ser çava. Erê. Feydeyeke îslamê çi ye? Ez ê wê bêjim. Feyda îslamê a ewila ewila sereka ku ev însan ji ebdîtiya ebdekî weke xwe ji ebdîtiya însana me xilas dike me dike ebd û kola ji wî Allahê ku em afirandina em xuliqandina em çêkirina. Eger ne ji îslamê bana em ê bûbana ebdê însanekî weke xwe. Ji tarîtiya kufrê û şirkê me xilas dike bal û ronahiya îmanê ba. Heqê me ku em ebdîtiyê ji Xaliqê xwe, ji Aferînerê xwe, ji Yaraticiyê xwe, ji Allah Celle Celaluhu re bikin. Ji vêya feydetir tiştekî dî nîne. Îslam ebda ji ebdîtiya ebda xilas dike, tênê ebdîtiya ji Allah re, ji Xaliq re. A feyda Îslamê ya sereke ev a. Eger ne ji Îslamê bana, em ê bûbana ebdê ebda. Ew ebd jî ser serê me însanekî weke me ye qanûn û nîzama çêdike. Tişta pîs û çepel a dibê qenc û baş e serbest dike. Tişta qenc û baş e yasax dike. Mesela niha di va dewlet û partî û orgutê qanûnê beşerî de îçkî, qumar, zina, faîz, pîsîtiya ku fihûşî, rûtbûn, tazîbûn, zilam û pîrek tevlî hev Avana xwarina goştê heywanê qirêj û çepal avana tev zerar in, pîs in, qirêj in. Ê Îslam vana yasax dike, qanûnê beşerî vana serbest dikin. Berê însana dinê îçkiyê, qumarê, zinayê, zulmê dikin, fehşatiyê dikin. Berê însana dine va qirêjiya. Mezina ev qanûnê beşerî zulmê li însana dikin. Bi vê îçkê, bi vê qumarê, bi vê zinayê çiqas çepalî û nexweşî û rêke pîs de ne. Ê Îslam me ji vana xilas dike, nahêlê em ebdîtiyê ji van însanê weke xwe re bikin ê ku ji rê derketina tişta qenc dikine baş, yanî dikine pîs, tişta pîs dikine qenc, a feydeke wê ev e û feydê wê zehf e. Edalet di Îslamê de ye. Huzûr di Îslamê de ye. Yanî kengî dema gotê Îslamê di heyat û jiyana xwe de bike hakim, di heyat û jiyana xwe wek Îslamê tu pêk bênî hingî tê huzûr û aramî û edaletê tê bînê hem li dinyayê jî hem li axiretê jî. Weke niha ez çime textor, çime musteşfa, çime nexweşxanê, çime ba bijîşk min tedawî dike, nexweşiya min tesbît dike dibê nexweşiya te ev e, receta te jî dermanê te jî ev e, recetekê didê min, ez ê kengî feydê ji wê recetê bibînim, ez ê kengî feydê ji wî textorî bibînim, heger ez gotinê wî textorî pêk bênim, ez wê recetê di heyat û jiyana xwe de wek wê recetê wan dermana bişuxilînim, xwarinê ku li ser min qedexe kirine xwe ji wa dûr bikim, xwarinê ku gotinê wî ez wa bixwim, ez ê hingî ji wê recetê ez ê feydê bînim. Lê watê ku watê ku ez biya wê recetê nekim, ez feydê jê nabînim. Îdî em ê kengî huzûrê ji Îslamê bînin, eger em biya vê Quran û û rehbertiya Muhammed sunneta Pêxember aleyhissalatu vesselam em bikin, em ê hingî huzûr û aramiyê bînin. Em dev jê berdin, a tu dev ji wê receta textor berdê tê nexweş kevê. Em jî dev ji receta Allah Teala qanûn û nîzama wî berdin, a em ê nexweşiyê bînin, aha vaye dunya halê dunyayê hûnê dibînin çawa zulm û neheqî û kuştin û talan û xirabî û fehşatî û çepelî û pîsîtî bela bûye. Belê. Seyda merhaba Seyda. Mala te got ubudiyetê û nizame çawa mane ubudiyetê di İslamê de jî heye. Aya sabaya ma ne tu zanî sabaya çi ye? Tamam, ka bisekina. Ebdîtiya me ji kê re bikin? Ji Allah Teala re bikin. Bav mecbûr e biya wê biya babê xwe jî bike. Bav yan na na zaro wê biya babê xwe bikin. Mecbûr e biya babê. Lê çi de wê biya babê xwe bikin? Tişta ku qenc û baş bav zarokê xwe re bêjê wê biya bavê xwe kê. Go bavê wan tiştekî dijî emrê Allah Teala Dijî qanûnê Allah Teala ji wan re bêjî biya bavê xwe jî nakin. Jin mecbûr e biya mêrê xwe bike. Jin di çi de wê biya mêrê xwe ke? Heger mêrê wê tişta qenc û baş li gorî îslamê jê re bêjî ew jin mecbûr e biya mêrê xwe bike. Lê wextê ku ew mêrik tiştê dijî îslamê tişta heramî û gunehî jê re bêje hingî jin bila biya mêrê xwe neke. Mesela mêrik jina xwe re dibêje de heydê cilê xeyrî îslamî cilê rot û tazî li xwe ka. Heydê derkeve nav zilama. Mêvanê me hatin were nav zilama rûna. Heydê xwe bixemilêne em ê çine dawetê. Ji pêr zilama ve bireqsa. Gava vî tiştî jina xwe re bêjê jin dibê ku biya mêrê xwe neke. Di vir de dibê ku biya mêrê xwe neke. Êdî Niha tu şirketekê de jî tu bişuxlî. Tê kengî biya patronê xwe kê? Heger patronê te tişta qenc û baş bêjê, tê biya wî kê tu mecbûr î. Yan şirketa wî de neşuxilî yan tu şuxilî tê biya wî kê. Lê got tişta heramî û guneh bêjê tu biya patronê xwe nakê. Îdî ebd jî wilo ye. Ew esîrê me yê herbê. Esîrê herbê. Esîrekî me yê herbê çêbû. Mislimana û kafira bi hevdû re herb kir. Divê ku eskerê mislimana jî bibine esîr ji kafira re û divê ku canayê wan jî bibine esîrê me. Em ê ji wa esîrê xwe re. Em ê qenc û baş muamele bikin. Ka hêdî hêdî bisekine lo. Xeberdana min qut neka. İslam dibêje kî got te esîr anîn Di herbê de kafir, eskerê kafira ji te re bûne esîr, dibê wan esîrê xwe tu zulmê li wan nakî, tadê li wan nakî, îş û barê giran tu li wan nakî, bê te çi xwarin xwar, eynî xwarina ku tu dixwî ji wê xwarinê tê bidê wî esîrê xwe jî. Te çi cil û berg li xwe kirin, eynî cilî tê li wan jî bikê. Tê vêya bikê. Li tu çi xanî de sekinî tê wî di wî xanî de bide sekinandin. Ne ku tê weka heywana tê bi wan re muamele bikê xwarina kêm û cilê kêm û û zulmê û tedayiyê tê li wa kê. Ka îro kîjan dewletê dinyayê ê ku herî hûn ji wan re dibêjin wela a bi edalet in, kîjan dewletê dinyayê esîrê xwe ê ku di herbê de anî yan wekî dî ne esîrê herbê jî ê ku normal di zîndana de bi ya dewletê nekiriye wî kirine zîndana de bi milî bi hezan re texlîtê îşkenceyê li wan dikin. Îşkenceyê ku nayê aqil. Hemû dewlet esîrê xwe esîrê xwe bê çi muamelê bare dikin îdî vayê li ber çave ne hewce îdî em em bêjin. Di va hepsê zîndana de bê çi zulm û îşkence li li va hepsê zîndana dikin li va esîrê xwe yê herbê dikin. Îslam wilo li esîrê xwe yê herbê nake. Erê. Tamam. Êdî kerem ka Enwer. Emîn. Botan. Selam aleyküm. Selamu aleyküm. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kî xeber dide? Enwer. Ewelê ez te pîroz dikim. Xwedê te razî be ku tu di van sosyal medya hane de tu nahêlî boş. Seyda ses dengê min tê? Eya Xwedê te razî be. Belê belê destê te tê. Dengê te tê. Te jî hey misilmana ez heşt sal e di Twitterê de me. Heşt sal. Wan kurdokê me yê kafir ez ew zehf me miçilge girtiye ji bona vî qasê hanê. Pirsa me ji kurdê re sen zanî çi bî? Pirsa min tê çê heba. Min ê bigota tê tu ewilê bibêjî Di Îslamê de çi xeterî heye te dîtiye, di Îslamê de çi zulm heye te dîtiye û di komunîzm û sosyalîzm û di laîqlixê de çi tişta baş te dîtiye ewî bêje, paşê pirsa xwe bike Kurdê resen çû Seyda kerem ke. Rast e ew jî eynin pirseke xweş a di cî de ye. Ev pirs jî jê hatibane kirin tiştekî qenc bû baş bû. Nehate bîra me. Me ev ya Me got, Belê, yanî feydeyê Îslamê em nikarin bijmêrin. Nimeta Allah Teala ye, ev nimet li me kirina, em Rebbê xwe nas dikin, kê me xuliqandiye, xaliqê me kî ye. Yanî ku em me Îslam nas nekiriban em ê bibane weke heywana. Allah Teala dibê ê ku Îslamê nas nakin, Îslama Rebbê xwe qebûl nake, dibê ulaîke hum kel en'amî, dibê ew weke dewaran e, weke heywanan e, ji heywanan jî bêtir riya xwe winda kirine. Allah Teala wilo ji wan re dibêje. Bê weke heywanan e. Yani kafir weke heywanan e. Ji heywanan jî bêtir riya xwe nakine. Çima? Lewra heywan xwediyê xwe nas dike. Heywan riya mala xwe nas dike. Heywan zanê çi jê re zerar e. Mesela pez bi çav gur dikeve zanê ku neyarê wî ya. Mirîşk bi çav rûvî dikeve zanê ku ev neyarê wî ya. Mesela neyarê xwe nas dike. Lê ev însanê kafir mesela çi jê re baş e, çi jê re Rabbê xwe nas nekiriye, xwediyê xwe nas nekiriye, tişta baş û zerar jê re nas nekiriye, fêm nekiriye. Şeytan neyarê wî ya nas nekiriye, diçe evdîtiyê îbadet şeytan re dike, ji însanekî weke xwe re dike. Ê ma ji heywanan jî bêhtir riya xwe winda nekiriye. Erê. Seyda Selam aleykum silav rêz bo hemiya. Seyda pirsiyarek min heye gelekî giring. Ha çava an wesanin lê belê ê pêşiya te hebûn. Belê lêborînê dixwazim. Ê ka ev ê pêşiya te ev welatê Ewropa ye ev kî ya? Welatê Ewropa Eyyubiya. Em welatê Eyyubiya tê kerem bikin. An pirs. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh Seyda û Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda Çavê min. Seyda min ez hatime jorê bo çi Seyda min got admînê bine me Seyda em li vira li xarê gelek bêrêziye dikin Seyda em jî bibin alîkar ji we re komênta de gelek bêrêzî tên kirin Seyda kes kontrol nake van komênta ji kerema xwe Wala Seyda ez em jî nagihim wî zanê. barê we belê. E tu Admînê Seyda ji kerema xwe. Em wekî barê we pîçek sirik kin. Tamam moderatorî. Tamam tamam Xwedê ji we razî be Seyda. Xwedayê dilovan ji we razî be Seyda. Erê. Kerem ka Emîn. Emîn fermo. Deng ji Emîn nayê. Botan. Selamu aleykum. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Xwedê ji te xweş be ez ê tişkekî ji te pirs bikim. Seyda çawa yî? Kerem ka Yunus ser çavê min ehne wesanin em müsaade bike ev ê pirsa xwe dike ser çavê min Yunus xêr hatî. Ser çavê te neyşî. Seyda ji bo van gotinê te û tu gelê me wisa zelal dikî Îslamê dînê Îslamê Xwedê ji te xweş be. Tişkekî wisa balkêş çêbû ji min re ez wê kitêba pîroz wê Quranê ku te da destê xwe bala min kişand. Ez gencekî me û zû de ez li wê digerim. Ez dikarim li ku derê bi dest bixim Xwedê ji te razî be tu ji min re bî alîkar. Ev wergera Qur'ana pîroz ser zimanê Kurdî Belê. pir e û gelek pirtûkê diyê Kurdî yê îslamî dînî wergera Qur'anê wergera hedîsa pirtûkê Kurdî li ba me hene yanî ez karim ji te re rê bikim înşallah bi jina Xwedê. Xwedê ji te xweş be. Belê ez li Amedê me Seyda û ez dixwazim vî tiştî jî bêjim kes bira Seyda jî şaş fehm neke. Heyna ku meriv bawermend be û meriv bawer kiribe ku Xwedê Teala yek e Mihemed heq e. Kes bira şaş neyfehmê. Meriv li qanûnê beşerî qanûn şop nagire. Îlah gotibe çi ew e amena. Ji bo ku em fêrî dînê xwe û baweriya xwe bibin ev ev kitêba ku di destê Seyda de temamê gencê Kurda re dixwazim pêgirin û hîn bibin. Bi erebî ku em jê fehm nakin şaş neyfehmê ez lêborîna xwe dixwazim ku erebî em jê fehm nakin em me ji dinya xwe jî fehm nekiriye qene em bi zimanê xwe wexta wê bixweynin em ê fehm bikin çi çi ye em ê ji her tiştî ji hev biqetînin. Sipas dikim mala ava Seyda. Xuda te razî be. Te berê me kete Amedê em kanî ji te re dereke got tu bixwazî em bêrin. Xwedê ji te xweş be. Mesajê ji min re bişêne di taybetiyê Ez ê ji te re bişînim e ji Seyda Xwedê ji te xweş be înşallah mala ava. Ya wejî. Ez telefona xwe ji we re bêjim ê ku bixwaze telefona min qeyd bikin li ba xwe 0 535 376 09 08 Yekî zanîbê bi xêra xwe binivîsînî 0 535 376 09 08 Aydî Kerem ka Kurd. Xwedê ji te xweş be min rakire pênûs ez ê va binivîsînim tu dîsa dibêjî. Mesajê ke ji te re bişînim Seyda. 535 Ez anha nikarim ya binivîsim. Ez ê mesajekî ji te re binim. Birîn nivîsan wê dirê. 0535 376 09 08. Silav. Destûr ji te bixwazim Seyda emanetê Xwedê bî mala te hezar car ava. Xwedê ji te xweş bî. Ê keremka Kurd. Selam aleykum silav û rêz bo hemiya. Seyda ewil ez ê tiştekî bêjim û paşê pisyarek min heye. Ev kesê ku dibêjin em şîret naxwazin, mixabin ew kese nizanin mana şîret çi ye. Şîret ew kîtaba ku te kiriye destê xwe de ew e şîret. Ew e hukmê ku durist teraziya durist. Belê tu naçê dev Xelîl û Celîl û Ehmed tiştê ku dayika wan a an bavê wan a jê re gotiye an ji kolana jê re gotiye ne ew e şîret. Şîret hukmê Qur'ana ezîz e. Hukmê Qur'ana ciwan e. Qur'an û sünnet. Hadîse Pêxember aleyhissalatu vesselam. Qur'an û sünnet. Belê. Belê. Seyda heker em bên ser suneta Mihemed Pêxemberî silavê Xwedê lê bin. Roja roja xutbê Mihemed Pêxemberî du rikaetê dikirîn. Du rikaetên nivêjê dikirîn. Û piştî nivêj kirî şinîka xutbeyê xwendî. Vê gavkê hindek wê suneta zêde dikin, wê dikin 44 sunet roja saeta xutbê de. Yanî her kesekê ji dev xwe tiştek deynayî ser, mixabin dînê me li dev evê ku dijminatiya me dikin li dev wan a sivik kirî. Tiştê ku Quran dibêjitin gelek mela nabêjin. Quran dibêjitin, dibêjit min wînê ji gelek mirova çêkirîn mirovê ku ji axê çêbîne. Nabêjit wîn hemî zarokêt Ademî û Hewayê ne û zarokêt Ademî û Hewayê xwişk û bira şîpê ku dikiriye. Quran vê nabêjitin. Seyda mixabin, Ev gotina te dawiyê min fêm nekir te got Quran dibê çi nabêjê çi ew gotina te ya dawiyê. Quran Quran dibêjit min wîn hemî ji axê çêkirine wî min wîn ji gelek beşera çêkirine nabêjit. Wê Adem ji axê çêkiriye û evê dî jî ji Adem Adem û Hewa zêde bûne. Te behsa dîna jî kir min got qey te behsa min got qey te behsa dîna jî kir. Di derheqê derheqê dîna de jî te tiştek negot. Seyda berê xwe bidiyê. Dînê me de hemî dîna heger meselen îro ke tu berê xwe bidiyê Encîlê jî Encîl behsa Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Donum da Rabbine gitti. O Encîlê dajik Encîlê daj dibêjit bêjt Îsayê dibêjtê silavê Xwedê lê bin dibêj dûv te da dê pêxemberekê tin navê wî Mihemed pêxember e silavê Xwedê lê bin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed Berê xwe bidê Seyda mişkîla Îslamê ya mezin hemî çi ye? Quranê bi temamî tefsîr nakin û nîşa miletî nakin. Muşkîla nebe muşkîla İslamê muşkîle di İslamê de nîna. Pirsgirêk û muşkîle di wan kesê ku bia Musliman in ha pirsgirêk û muşkîle di wan de heye. La xwe İslam bê qusûr û bê kêmanî ye. Xwedê hûn ê bi vî ehlaqî mala Kurda xerab bikin. Bi vî ehlaqî hûn ê mala Kurda xerab bikin. Seyda ez taybet vê bêjim berê xwe bidiyê. Heke Ew ê ku bêjê bi şerîetê hûn ê mala Kurda xerab ew kafir e. Ew ê bi komünîzmê, bi sosyalîzmiyê, bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi va partiyê xwe yê taxûtî mala Kurda ev 40 50 sal in xira kirina. Aynen. Seyda, Seyda tu zanî te çi kî? Seyda, rojekê tu zanî çi kî? Seyda fitro, Seyda daqiqa daqiqe daqiqe daqiqe. Fitrofê Öcalan bigire şawitîne pere bike Seyda. Em jê berda. Ne ne Seyda tiştê wesa neke ne we ne we leystoka çi kesî Seyda tiştê wesa neke ew bername Seyda İbrahim aleyhisselam pê bi vî hêke neşkêne. Tu ma dê şewtênim, tu bişewtênim. A rehmel dey bavê te be Seyda. No İbrahim aleyhisselam pê bi vî hêke neşkêne. Seyda Seyda bo wana ew ê ku meselen bêjt here filan kesî bikuje tu ê çî bi heştê 500 sala ji berî min. Tu ji eynen ji wana re bêje her bijî cehennem. Tu ew kesê ku meselen îro ke bêje min here filan kesî bikuje tu ê herî ji berî min tu ê herî cinetê ez ê bêjim tu kerem ke here wî bikuje ez ê dûv te de werim. Kurdo Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne amenû yuqatilûne fî sebîlillah wellezîne keferû yuqatilûne fî sebîlit tağût feqatilû ewliyâe şeytan inne keyde şeytani kâne daîfen. Te fêm kir? Ev Hezretê Rabbul Alemîn teşhîd kir. Çi dibêje te belê sureta sureta Qul ya eyyuhel kafirun da çi dibêje Seyda? Mesela wilo em bi hev re ew nekin. Roxist filmê Yahya û Memîş te ka vî werine sor. Belê. Kerem Kavêdî Kurd. Ez ê ez ê tenê vê bêjim Seyda, heger îro ke Quran temamî tefsîra wê bê danê, ew kesê ku dibêjin şîret dijminatiya Kurda dikit, şîret dijminatiya êk însanî nake çi qewmiyeta nakit, bi şîretê dibêjit li Amedê de tu Tirka bikujî ji te re neqetil e. Dibêjit li Zaxo de tu Ereba bikujî ew ê ku zulmê te dike te ji te re neqetil e. Ê şîretê çi dike bo te zêdetir? Şerîet belê dijmin Îslam dijminayiya hineka dike. Dijminayiya kafira, kafirê ku li me re herbê bikin, dibê kafir neyarê we ne. Îslam dibêje, Ve ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul kafir edûwî we edûwekum ewlîyaa. Neyarê min û neyarê xwe nekine welî ji xwe re. Dibê inne şeytane lekum edûwun. Şeytan neyarê we ye fettexîzûhu edûwen wî jî wî ji xwe re bikine neyar. Kafir neyarê me ne. Lê ev neyarê me heta newin me re herbê nekin, Em naçin herbê bare nekin. Weqatilu fî sebîlillahî ellezîne yuqatilûnekum. Şer bikin di riya Allah Teala de bi kîjan kafira re? Ew kafirê gotin şerê we dikin û jî çin şerê wa kin. Lê ew kafir mala xwe bê newê şerê me neke em jî şerê wî nakin. Û ji belakirin û teblîxa me ya Îslamê re piştî ku nebê asteng, piştî ku nebê manih, kafir heta karê bila mala xwe kafir bê em pê re şer nakin û em ti kafirî jî bi zorê nakine Misliman. Belê. Kaydî Seydan bû te misade bike te em ştek şte pirs bikira da. Kerem kam. Seydan vêga em ciyek şixulin îşin. Em ciyek şixulin em îşin seydayim em cihare kesî odî ayriya mesela yataxê ayriya. Ce seydayim el berê eve ço dusê me kerm dû odî razê. Odê xwe kerm razim bî turlu. Yani razê xewê nebaş bînim û masa serêm gêj bî xetbêqê li hewa tifirim hema zav çanê bî turlu xew gurde çavê xew nagirî wî odey de. Gama pirsara şita pirs min ka bê çî bî şîrene qaxiz maxiz çêkirin ola bilî bî. Yani çima xewa te nayê îdî ew tu jî bi tenê neraza. Ana xewa bi tenê bi rastî gumho însanekî tenê di odekê de razê ne baş e. Yani însanekî bi tenê di odeyekê de razê Ama kelimê te toçiyê de bî seyda baş nîna. Wekî dî xwe bi zikrê Allah Teala ve meşgul ke. Xwe bi zikrê Allah Teala ve meşgul ke. Li muzîkê û filîma û topê û sîporê falan derbas neka. Yani heyat razê jî û wekî dinê jî bila Sohbetê dînî vekirî bin di telefonê de, televizyonê de, xwe li Quranê, li bilmêj û zikr û selewat, xwe bike nav cihada. Em mêjê xwe ştê xwe dikin, em çawa Xwedê ji bîr nakin. Yani li ber muzîkê, li ber muzîkê raneza. Li ber muzîkê, li ber kilam û stran û şerqiya raneza. Na seyda em şam ranazê, na şo şo sed li me nayê. Inca ez wî odî der têm dikem odekê dînê jî ew jî ode boş e. Kes dibem tire zû xwe em tê ema. Pêre pêre dû deqa razêm gur. Ema ku dike me odey serê sa goyê min goyê min zin dike sa qedrê çitek ber goyê xwe berda sa ke. Kudê til kuderê xewate werê herê wê dirê. Êna anca odê me jî ayrîye me sadê me wî odê acaba qaqiz maqiz çê kirin gur ve danî bin em zanim yanê şûpêm çê bû ha. Ev ne îşê niviştayê no no. Ne îşê kaxiz û maxiz e. Eleqa vê wê peve nîne. Ama gerçekten seydayim goyê min usta mizimizim dikem ha. Gerçekten usta xeldi bê qê yek ber goyê me waxa me sebebê wê çi ez nizanim yanî ez sebebê wê nizanim. Seydayê xwe pirs dikim. Ez nizanim wala. Navê keyab xêj ba xwe seydayim lazim çav kin ha. Ka mêvanê me yî dinê Hêvî. Selam aleykum. Aleyküm selam. Hêvî. Selam aleyküm merhaba ji we re. Aleyküm selam ve rahmetullahi merhaba ser çawa. Ya ev milletê me xelk çû ser heyvê û hîn jî wilo însanê jê dibir û diwir ya ma wile ma ji musulmaniye çêtir heye ya û şerîetê çêtir heye ya. Belê. Ji dînê Allah Teala çêtir dîn li ser wê erdê nînin. Ji qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala çêtir qanûn û nîzam nînin. Kaînat kê çêkiribê ew ê qanûna di kaînatê de bişê. Kê însan xuliqandibê dibê ku ew li ser serê însana qanûn û nîzama çêkê. Heqê însanekî weke min nîne ku rabê ser serê min qanûn û nîzama çêkê xwe bikê îlah xwe bikê Reb. Dibê ku ji Allah pê ve ti kesî dî nekime îlahê xwe nekime Rebbê xwe. Em ji taxûta re dibêjin la. Me ji taxûta re gotiye la. Em taxûta qebûl nakin. Miletê Müslüman işê xweş kesînan ew işê xweş metînin ya. Erê. Kî dî? Wezîr. Selam aleyküm. Da tu derboşi qebûl nake wextê tu îşê xwe wan nênî ew ê îşê xwe te bînin mesele ev der e. Seyda tu li ku weşanê dikî? Berê tu jî çone baş î? Çavê min anin wesayan ji Xelîla me Xelîla gundê Kerboranê. Belê ser çav. Min got te behsa kafira kir. Ez vê tiştê dixwazim bielmim. Kafir kî yê, minafiq kî yê, misilman kî yê? Tamam. Baş e. Aferin. Pirsa xweş e. Ez dixwazim viya bielmim. Baş e. Yani miletê me jî gelek da şeriatê dikê dibê şeriat şeriat. Di vî zemanê de kî pir behsa şeriatê dikê ew pir girêdayî peran ê. Ji bo çi xwe bi servetê hez dikin? Ya ya mesele hema basit şeriat dibe bila zina dibe bila dibe bila zina tune be û layıqlık dibe bila hebe. Îca ka çilo yê? Ya ka bêje kî ji pera reviyaye? Yani kî ji pera reviyaye? Kî pere naxwaze? Yani pere destê Mislimanan tenê de perê Mislimanan perê kafira zehf. Kî bêhtir xirab bê perê wî hene. Kî kafir bê zalim bê perê wî hene. Evet çi dibêje yani? Ha, Müslüman kî ne? Ê got dînê İslamê ji xwe re dîn qebûl kiribê. Ji qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala re teslîm bê. Ew Müslüman e. Yê got İslamê qebûl neke ew kafir e. Êdî kafir di qism in. Kafirê eşkereyî got eşkere eşkere kafir e, ji xwe kafir e. Kafirê got bi dizî bê yani di nava xwe de kafir e lê Di nav Mislimanan de xwe bi Mislimanetî dê nîşandan lê dîsa di nava xwe de kafir e. Cane weke hana hinek têne vê weşanê. Yanî niyeta wa xirab e, pîs e. Kafir in lê xwe dikine wilo be selam aleykum aleykum selam. Ewil em dê qey Misliman in. Qeyra kafirtiya xwe derdixine derve. Munafiq ew ê ku êdî kafirtiya xwe dibe şêrê û hinekî xwe Mislimantî dê nîşandan em munafiq in. Yanî dirûn e. Xwe Mislimantî dine nîşandan lê nava wa kafir e. Baweriya wa bi İslamê nîne. Eva ne kafir. Xwedê seyda Xwedê seyda kafir dure saî kafir bûna Misliman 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 bûna kafir. No no Hemek ciyad e. No no tu kafir nebû Misliman. Kafir nebûne Misliman. Yani Yani ana li Avrupayê gelekê kafira dev ji kafirtiya xwe diqerin. Ana li Avrupayê İslam da pêş ve diçe. Miletê me nezane cehila İslamê nas nake. Loma ji İslamê derketiya. Lê miletê Ewropî zeh Misliman dibin. Ana televizyona de nabêjin lê ji xwe re li ser sosyal medyayê mêze kin. Yanî li Ewropayê yanî rojê bi hezara ku Misliman nebin tune ye. Li bajarê Almanya tenê li welatê Almanya bi rojê hezara belkî însan Misliman dibê. Li her dewleteke Ewropa bi hezara miletê wan Misliman dibin. Ro bi ro wî dî ku İslamê yanî Misliman dibin jî İslama xwe baş dielimin heyat û jiyana xwe de jî dimeşênin. Miletê me cahil jî İslamê nizanê. Wala aqim nabirî. Aqim Tirka aqim Tirka xwe nabirî wala. Tirkê me xwe fahş bûna. Ya kî xwe va partiyê siyasî girtibê ji rê derketiye. Kî xwe va partiyê siyasî girtibê ji rê derketiye. Partî bigire ji xwe partî bigire ji xwe otomatîk ji xwe gibî. Erê. Ka Ya partî partî boş e. Ya ji xwe yek mezin e Xwedê mezin. Başka jê mezin kes nîne. Mirov tev zan. Mirov tev zan. Hevalê xwe dî jî Ahmed Kerem ka. Fermo. Ahmet. Ahmed xeber neda. Alan. Bila Alan Kerem ke. Êvar baş. Te çava. Seyda pirs pirsek di dê me heye. Kerem ka. Berî giştî dibêje insan wexta yanî gunehekî dike dibê weswese lehu şeytan li hetanî çû ew guneh kirine. Ne de ka bêje. Ka devam ka iştexaniya xwe xilas ka. Tamam. فمن وسوس للشيطان وقتاني يعني كي وسوس للشيطان كر وقتا ji Adem re neçû sicûdê û emrê Xwedê Teala refidand. Ez veya Tamam. Tamam. Baş e baş e. Ev Baş. yek. Ev pirs ez dixwazim ji xwe re nas bikim. Ya ha. dî jî bêj. Ka bêje bêje. Adê divê Rebbil Alemîn ne. Divê wexta tişkî bixwaz çêk divê kun feyekûn çê dibine. Wilo ya na. Devam ke pirsa. Ya pirsa xwe Ha, xilas devam. ke. Rê bibê. Rebbil Alemîn karibe kun feyekûn kevirekî mesela kevirekî ji xwe mestir çêke. Karî ya na. Ev her du pirsê bin hew. Ya tu insanekî xirabî, tu şeytanekî. Tu şeytanî, te şeytanî tu va pirsa dikî. Tamam. Serî de jî min fêm kir lê hema min got ka bila dewam bike tu insanekî şeytanî. Tamam. Îla şeytanê şeytanê Na, ev ehmeq jî şeytan, hene ev şeytan Seyda. bi xwe bû. Ev, ev, ev yekî kafirek bû. Serî de min min fêm kir lê de min got bila biqedêne. Ev insanekî şeytan bû. Pîsekê pîsek. Rabbê Seyda alemê ez dikarim mesela Debê Rabbê kesê de alemê ket. qewet û hêza wî hêz û qeweta Allah Teala ser hêza hemû kesî re. Qeweta Allah Teala bi hemû tiştî dikeve. Allah Teala hemû tiştî dibînê. Hemû tiştî dibihîzê. Ne weke dîtina me ye. Em tişna dibînin, tişna nabînin. Tişta pişt perdê de, tişta pir dîwar de, pişt dîwar de em nabînin. Ji me re sînorekî dîtinê heye. Allah Teala ne wilo ye. Hemû tiştî dibînê. Ji bihîstina me re sînorek heye. Heta deverekê em denga dibihîzin. Jê wirdetin em denga nabihîzin. Dîtina Allah Teala, bihîstina Allah Teala, hêz û qeweta Allah Teala, îrada Allah Teala, meşîata Allah Teala ne weke ya me ya, qeweta Allah Teala bi hemû tiştî dikeve. Lê belê Allah Teala tişta mimkun dixulqênê. Tişta go haşa go bêka naxwe tiştekî go ji îlehtiyê re, ji Rabbîtiyê re dij bê, bêka naxwe şirîkekî xwe çêka. Ev tiştê wilo Qudreta Allah Teala xwe bi çi vedigirê? Xwe bi tiştê cewaz vedigirê, caiz vedigirê. Bi tiştê ku asteng bê, qudreta Allah Teala xwe bê venagirê. Wekî dî mezinatiya Allah Teala haşa qey Allah Teala mezinatiya wî wilo ber bi çav yanî weka min bê kevirekî çiyakî wilo tu tesewur dikê. Na Allah Teala naşibêne tiştekî. Haşa na xwe yanî Allah Teala mezinatiya wî em ê bê miqdar û pîvan jê re heye êdî ka bila Tiştekî wilo ji xwe meztir. Ev tişt ne tiştekî wilo ye. Ev tişt ne tiştekî wilo ye. Mezin gava em dibê Allah Teala meztir e, yanî hêza wî ji hemû tiştî meztir e, dîtina wî, qeweta wî, xwestina wî ser ya hemû kesî rê ye. Hêz û qeweta ti kesî ser ya Allah Teala nakeve. Allah Teala bi hêz û qeweta xwe ji hemû tiştî meztir e, bi hemû tiştî dikeve. Mana wê ave yanî. Êdî wan hasî kelam şey avanê ateîst, vanê mulhid, van kafira ava pirsê hal û şeytanî dikin. Dibê çima naxwe Allah yekî haşa ji xwe meztir çênake. Ya ev pirs şeytanîtî û kafirtiya wa dide îfade kirin. Kima çekî? Erê. Ma ma Belê. gerek mî jî ki got Xwedê yekî ji aş estağfurullah yekî ji xwe mestir çêke aş estağfurullah ya. Yê got Seyda insana yê got insana ji rê derdixê kiya? Yani nefsa wî û şeytan jê re tişta xirab îlhamî wî dikin, şeytan pistepistê jê re dike û wî ji rê derdixê. Lê wadê ku însan bi dînê xwe ve girêdayî bê, bi mislimatiya xwe ve girêdayî bê, her tim zanibe ku şeytan neyarê wî ya û neyartiyê pê re bike, lingê wî naşewite. Erê, şeytan çima bû şeytan? Allah Teala emrê wî jî û emrê melaîketa kir. Got vaya min Adem ez ê xuliqênim, hûn ê ji Adem re hurmet rêz bidine nîşan hûn ê secde bikin. Yanî ne secda ku serê xwe dê neerdê, na ne secda weke li mêjê. Ne secda li mêjê. Yanî hûn ê hurmetekê jê re bikin. Melaîketa teva jê re secde kir, hurmet da nîşandan, ewî şeytanî got ez jê çêtir im. Ewî şeytanî got ez jê çêtir im. Li ber emrê Allah Teala rabû, isyanî kir, Allah Teala jî wî ji rehma xwe dûr kir. Mana şeytan yanî dûrbûna ji rehma Allah Teala. Navê wî îblîs bû. Piştî got Allah Teala wî ji rehma xwe dûr kir, êdî navê wî bû şeytan. Îdî çi qasê ku diriya şeytan de herin, ew jî em ê ji wan re bêjin şeytan. Lewra kesê ku diriya şeytan de herê, ew jî ji rehma Allah Teala dûrketî ne, ew jî şeytan e. Îdî şeytanê însî hene, şeytanê cinî hene. Ha weke viyê ku hatiye ew şeytanekî însî bû. İnsan bû, lê diriya şeytan de bû. No, no şeytan bû, no, no, ne munafiq bû. Kafirekî eşkere bû. Munafiqê ku bi dizî ne. Ev ev kafirekî eşkere eşkere. Belê wer hasil em vê bidine sekinandin yekî dî. Kurdê min wehîd. Seyda. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda çanî baş î? Baş im Xuda ji razî bin baş. Elhamdülillah. Seyda nika ez dixwazim kî û rexne nebêjim kî ez rûyê wana yê rastî derxime mederê nika nava gelê me de dibêjin kênek rexnê wana hene dibêjin kî ola îslamê ku zimanê me qedexe kiriye welatê me çar perçe kiriye virra dikin. Ez Virra dikin. Erê Avrupayê Lozanê welatê Kurda kire çar parçe. Erê erê. Ez dijim çito zimanê me îslamiyetê ola îslamê zimanê me qedexe nekiriye. Olaya îslamê welatê me jî çar perçe nekiriye. Dibêje Tirkiye, Iraq, Îran, Sûriye dibêje evan dewlatan jî bisilman in. Ez dibêjim ki evan dewletana bisilman nin, evna taxût in. Erê xulamê Avrupayê ne, di bin NATO'ya wan de ne, ew jî layîq û demokrat in. Ne wîlo ye. Îja sedem çi ye? Dijmintayî îslamiyetê dikin sedem çi ye? Van heçar per heçar dewleta jî mêze dikin wana jî zimanê me qedexe kiriye. Gava ki em ola ki rastî jî wana ra şore dikin. Dizanî em tewhîdê diparêzin seyda elhamdulillah. Tewhîdê diparêzin û ez dibêjim ki nika dewleta Tirkiyê zimanê me qedexe kiriye ne wilo ye. Erê meclîsa Tirkiyê de gava kî serokêkî vanê HDP'ê Kurdî diaxive dewleta Tirkiyê dengê we dibire. Paşê wana jî dibêjin kî diçe dije pirtûka Xwedê de ayeta Xwedê dinivîsîne kî eva kî ye lo? He. Belê. Seyda, nika kî vana kî gava kî meclîsa Tirkiyê de diaxivin, pirsekî Kurdî biaxivin dengê vana tê girtinê. Paşê serokê wana çi dibêje serokekî HDP'ê dibêje kî pirtûka Xwedê dibêje zimanê we û rengê we ayetê min in. Erê eva pirtûka Xwedê de derbas dibe. Ê kanê ola Îslamê zemanê min diparêse? Kanê Îslam zimanê min qedexe nekiriye? Win derewa dikin. Win dixwazin kî ola Îslamê re jî dijmintayî bikin. Vana dijminê tewhîdê ne jî seyda. Rast a vana neyarê İslamê ne. Erê. Wê neyartî û dijminayiya xwe ya bi İslamê re derdixine derve. Wê kîn û buxda we ya li bara İslamê derdixine derve. Erê. Paşê Lê were dibêje hasil. Wallahu mutimmu nûrî welew kerihel kafirun welew kerihel muşrikun. Erê. Allah Teala wê nûra xwe temam bike kafir û muşrik Bibeecin jî, nexwazin jî, biteqin jî, bipeqin jî wê Allah Teala dînê xwe Îslamê temam bike. Ew kesê kî bûne Belamê kî taxûta, tarîqat û barîqat û diyanet, xiyanet. Nika yekî got kî ew kesê kî şerîetê diparêzin jî cêva xwe ji tircî dikin û ji pey pera diçin erê dixwazin kî bûn dewlemend. Îca win çima nikarin kî ber tarîqata biaxivin. Hember wana nikarin pirsekî bêjin Ew kesî kî weka me em ola kî rastî diparêsin tênê hember me dibêjin kî nizam ola îslamê xerab be nizam ola îslamê jî rizgariya mirova naxwaze zimanê meriva qedexe dike na birayê min ez xwe ez ez xwe şerîetê diparêzim ez dibêjim Kurdistan jî heye zimanê min jî heye gava kî tu herî yekê derewcî herî tarîqat û barîqat û MHP AKP diparêsin van taxûta Na hemû diparêsin. terîqet terîqetê ku bi sîstemê taxûta va xweşin û merhebaya wa heye hevalbend in ew terîqet a ji rê derketine naxwe terîqetê ku li ser çizgiya tewhîdê bê hemû newle ne yanî eslê terîqetê berê bi tewhîdê ve bi îslamê ve girêdayî dî va sala yanî hinek terîqet a bi sîstemê taxûtî ve va dewlet û partiya ve girêdayî ne Ha ev terîqetê wilo İslam wa qebûl nake. Erê zaten ez wana rexnê xwe rexnê min ser wana ye. İslamê û heqîqetê û tewhîdê bê sehabî hemû bi tesewufê bûn yanî. Na ew ew dema ki sehabiya da zuhd hebû. Ne wilo ye. Belê na eynî ê zuhd jî parçekî ji tesewufê ye yanî. Tamam zuhd tu ji evana jî ta evana jî ta tesewufê Şêx naparêsin. Abdulqadirê Geylanî Şêx Abdulqadirê Geylanî însanekî tesewuf û terîqeta wî ser tewhîdê bû yanî. Şêx Abdulqadir Gêlanî ser serê min ser çavê min ew li ser tewhîdê bû ew taxûta neparast. Lê evê niha çûne ser riya şopa van partî orgut û dewleta yanî bi dewletê re xweş in merhebayî ne. Bi van sîstemê tağûtiya re aha Seyda wana. wana dijmintaya Kurda, wana kî nijerperestiya Tirka û dijmintaya Kurda weka kî ola Îslamê jî nîşanê meriva didin. Mirova dixapînin, ne wîlo ye. Rast e. Kurdê me jî wana mêze dikin kî destê wana jî. Wê nîjadperestiya Tirka Îslam qebûl dikin. Ji bo ku Îslamê nas nakin, êdî li ba Tirka dibêjin bi qey Îslam ev e. Erê. Na erê ola Îslamê ew nîne. Nîjadperestiya Tirka weka kî ola Îslamê jî nîşanê mirova didin. Ew Kurdê me jî ola xwe jî nizan nika pirs pirsekî hevalê pêxemberê me heye Omer kurê Xatab dibêje kî ola xwe rind hîn bin. Heger win ola xwe hîn nebin winê kî ew jiyana kî win dimeşînin winê ol bihesibînin. Ne wilo ye. Ew jî pirsa wê ye. Ew kesana jî wilo ola xwe nizanin ola xwe nizanin û mêze dikin kî tarîxatê Nîjerperestiya Tirka weka kî ola Îslamê nîşan didin, dibêjin ha Îslam zimanê me qedexe kiriye. Na birayê min Îslam zimanê me qedexe nekiriye. Hûn dijminê Îslamê nen. Hûn naxwazin kî bira Îslam werê. Aynen öyle. Erê. Ê Seyda em derfete bidin hevalan ji me pir xeber. Me pir axiviya. Baş e Fatih. Bila Fatih. Seyid Selam aleyküm. Selam aleyküm. Ya Seyid. Seydayê min. Seyda. Pirsiyak me hebin hebû. Dibê roja înê dibê hecet el mesakîn û el fuqara. Ji kîjan mesakîn ji kîjan fuqara re geçerli yanê. Yani roja înê rojeke pîroz a. He. Roja înê rojeke bi şeref a. Xêreke di wê de, selewateke di wir de, selewateke roja înê bemberê çiqas selewatê wa rojê dinê ya xêra wê zehf a. Dua hene di roja înê de saeteke heye roja înê di wê saetê de dua meqbûl in. Haydî feqîrekî ku nikaribe herê hecê yanî hêza wî qeweta wî yê rê nîne perekê wî nînin ku herê hecê. Hec li ser wî ne ferz a. Êdî ey feqîro vê roja înê Vê roja înê yanî weke hecekê firseteke ji te re ji tê de taat bike, îbadet bike, wextê ku weaz û nesîhet û xutba li gorî îslamê hate kirin here xutba xwe, here cima xwe. Yanî ev e yanî zengîn jî dî herê ji wê xêrê.